اجوا هر کسی پرسکی دکم ji kerema xwe re destê xwe bide û ser wîcdana xwe bersiva vê pirsa min bide û her kes dikar bersiva vê pirsa min dizanin. Welatê ku hûn lê dijî, bîr û bawerî ku hûn li ser e, nivîskar û yazar û çîzerê ku hûn jê hez dike, kitêba ku we xwendî, çi roman dibe çi kitêbê dînî dibe. Gelo kitêbekî heye hûn dizanin bi milyona însan ew ezber kiribe. Zarokê heyş salî ew roman ezber kiribe. Ew roman kalê heştê salî nod salî ezber kiribe ji piştê xwe heştê salî nod salî hîne ew roman di bîra wî dabe. Kitêbekî were herî li bawe meşhûr nivîskar û kesê ku em bivê fêlesofê ku nivîskarê ku hûn jî hez dike. Gelo kitêbekî wisa heye yan na? Ez bawer bikim hûn ê bivê tuneyê. Lê ez zanim heye. Kîjan e? Kitêba Xwedê Teala navê Qur'an e. Ev Qur'ana hane na Xwedê Teala bala xwe bidin mucizê wî ew e ku zarokê heyş salî bi milyona zarê heyş salî, 10 salî, 12 salî vê Qur'anê bi telefûza wî, bi lêvkirina wî, tecwîda wî, mexreca wî dixwîne. Kalê nod salî, heştê salî Qur'an ji bîra nekirî bîrê daye. İnsanê ku ne ku Ereb in, qet kelimekî Erebî nizane. Wan însanana Qur'anê dixwînin ezber dikin bi tecwîda wî, bi temamê telefûza wî, bi temamê mexrecî wî derdixînin. Eva delîl û îspata wî ye ku ev Qur'ana hanê mucize ye, kelamê Xwedê Teala ye. Ji ber wî Xwedê Teala di vê Qur'anê da di sûreyê Qemer da 4 cara ayetekî dubare kirî. Bismillahirrahmanirrahim. Dibêje وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. Dibêjin bêguman me Qur'an ji bo ku şîret jê were girtinê me hêsan û rehet kirî. Ê ku şîret bigire heye, kê şîret dikire? Ev ayetanê 4 cara hemban sûrede dubare bîye. Ev ayeta didi nîşandanê ku xwendina vê Qur'anê, fehmkirina vê Qur'anê, tecwîda wî, telefûzkirina wî pir hêsan û rehet e. Ki hela destê xwe bin ser wîcdana xwe, ev kelamê Xwedê nebe, mucize nebe, qasa bi xêr û bên û bereket nebe. Çawa zarokê heyş salî ne Ereb vê Qur'anê ezber dike, kalekî heştê nod salî Qur'an tev dî bîrê dayê. Deme ev mucizekî ji mucizê Qur'anê kelamê Xwedê Teala ye. Hûn kesê ku dijatû dijminê vê Qur'anê dike. Parî bifikirin, mejiyê xwe bi kar bînîwerin, tedebbür û tefekkür bikin, li dînê xwe bizivirin. Tiştê ku em dibêjin gotinê Xwedê ye, ne gotinê me ye. Roja hûn îro înkar bikin, hûn li bê heva û hewesû nefs û şeytanê xwe re înkar bikin jî, roja qiyametê hûn ê bi çavê serê xwe tûj bibînin, ev gotinê minê ana tê kev bîra we, hûn poşman dibe, lê poşmanê di fayda we da nene. Ji ber wî ew xaliqê tu çêkirî, ev erd û asman çêkirî, ev nimetê dayê te, ev av û xwarina dayê te, nefesa te di destîne, tu divê dijminê wî xaliqê xwe wî Rebbê xwe, tu kitêba înkar dike, cila xwe cehennemê radixîne, tu zulmeke mezin xwe dike.